Merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te nêşin, tu çawa yî baş î? Çavê me ser gulê cunetê, em herin cunetê înşallah. Amîn. Înşallah înşallah. Tu biçe tê me jî bibe pîrê. Emel. Tamam navê te bi xêr? Navê min Hecî Nezîre ye. Hecî Nezîre. Ez dibêm hecî li vî gundî gelek in. Pir in. Hecî pir in feqet ne were ye. Ê tamam min can tu zanî em hatine mêvandariya te, em hatine mala te, ser çavê te nêşe em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî ji hema ji ciwantiya xwe heta îro were pê de. Te çi kir, te çi dî, te çi nedî? Ma min çi dî, min çi nedî, min dî min bûk siwar dikirin, min çû bûk dixemirandin, min mirî dişûştin, min zarok dişûştin, min giş dikirin, min pîrkantî dikir, hûn fehm dikin? Silawa ser pêxember be, Xwedê wet me efû bike, ometa Mihemed gişî, amîn. Pîrê, em dixwazin hinekî tu dê behsa xwe bi giştî bikê ji me re, te te çi kir, te emrê xwe çawa derbas kir? Mesela dilxweşiyê te, dilnexweşiyê te hema wisa ji me re bêje hemûka. Hema hemûka min gêre şixre kirên, min giş kirên, bênder tavêtin, wele rojê 200 werçek em dibêjin, 300 werçek min bênder bi melhê wê tavêt, ah koma ceh û genim ah wiha bû. Û min zeka wê re ba dikirim digot bira bi xelbê zekê ji xwe re bin, bênderê me ji dûr in ber cilîn in. Me kar pir kir. Çi zarok marokê te hene tu çend salî zewicî mesela behsa bûkaniya xwe bike hinekî. Ez çûm bêriyê morkê zêr eh li vir bûm berê bêşbêlik hebûn. Û min bi qaçûş me bi qaçûş dilîşt û xezalê me dilîşt û şingşingê morkên bû û û xelkê wî lîran dîlan kirin li ser min û min xeber ji wan kirin min got wî nakim law ser mal. Kî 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 bû ew kî bû? Wana Mirine wana giş mirine. Na na yê ku te digot ez nakim kî bû? Hecî Hesen bû wî. Zilamê te? E. Hecî Hesen bû. Ê çima te nedixwest? Hewîtî bû keçê ma lawo. A tu çûyê ser hewiyê. Hewîtî bû lawo ma. Zilam nênin lawo zilam nên hewiya nênin ser xwe. Na ez ê bila ji mêra nekin ji xwe. Welleh ku dihat malê min digot xwezîka nam tu min berdane bikuştana. Te jê hez nedikir? Na. Ê çima madem kî jina wî hebû çima tu jî bir ji xwe re? Çima tu danê de yan jî malbata te? Zarokê wî tune bûn û bavê wî got ebe dinyaya Xwedê ez ê pera bikirim wê. Dehlik bavê me hebû û dehlik me hebû ya wan hebû firot û kir dan qelenê min. Wê çaxa pere tune bûn tune bûn ha eh. Ê vê cê ti ka hinekî behsa xwe û hewiyê we li hev kir wa çawa emrê xwe bi hev re derbas kir? Ma me çawa kir, ma me çawa kir welle bille me hevdû xwar. Welle. Ê te nas dikir ew jî ji vî gundî bûn, gundiyê hev bûn çi bûn? Qîza apê min ê heq bû law. Qîza apê min wa xaniyê wan qarşî ê me bû, me qarşî hevdû bûn. Aho, mesele giran e. Kes nebêne. Zarokê te yê te çend in? Êm pir in law, êm jî hene. Hemda şikir tornên pir in hene. Çend zarokê te hene? Tu dibê pir in nema, çiqas in? Zarokê min? Ê tornên min jî pir in û kurên min jî pir in. Bes mala Xwedê. Keç tune ne? Keçê te tune ne keç? Keçê min? Keçikê min sê sal. Ê çima tu wan nahijimêrî hema tu dibê kur û torun û keça tu nahijimêrî xêr e? Min got law min got wî. Na te nego. Îca dixwazim te dî te got ez dame ser hewiyê ya ew çawa çêbû tu werê ser wê derê te dixwest te nedixwest tu bi zorê dan çawa çêbû? Bi zorê bi Quran lêxistim di keviyê werkirin kevî berê orta xanî qul bû colê pezê me tê de bû. Û bavê min got tê bikî tu nakî min got welleh ez nakim tu min şerjêkê ez nakim. Û raj nigê min got gur û keviyê werkirim ser serkî li erdê xistim xanî me gişt taht in ha wan kaşa ye. Û sirê min şikest ya star. Birê min birê min to birê min to û lêxistina kulme kir got tu rokê bivê dîst tu her ba xelkê bêzûy nakim. Û îja min kilam digotin ez çûm çolê. Ê ez tiştekî meraq kirim mesela çima aîla te ewqasî dixwest ku tu bi wî kesî re bizewicê? Qey gelekî jê hez dikirin. Ê zarokê tune bûn kesî qîzê xwe nedidanê. Kesî Ama sûcê sûcê te çi bû tu kirin qurban jê re? Ê deqê Xwedê kiribû. Ê tamam te we piştî re we çawa we emrê xwe bi hev re derbas kir we li hev kir hev ne? Me li hev dû kir û me ji hev dû hez dikir Quran ka te anî mal digot ku ez bêm tu awa kiribe ez te bikuşim. Digot aho hawka min ner bikene. Lolo Hecî Hesen ma ne eyb e law. Ê ka te digo te digo ez nakim ez naxwazim li ser wê te ew qalê dan xwar paşê te çawa jê hez kir? Babî çû nivişt kir û anî hêkê sebtê. Sê hêkê sebtê nivîstî anî got bişkêne qul bike bi xavî çi nixwê pê werke û vexwe. Sê hêkê sebtê. Tu sistê ew sistê sesêk. O çêbû Xwedê da qey bû sebeb ha bû sebeb. Te zanîbû yanî ku ji bo hezkirina wî ye, ji bo ber çavê te şêrîn bê vî tiştî dikê. Herê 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 wa. Te jî bi dil kir yanî. Xwezî nekiribûna. Te dî ku te dî ku xelasê nîne te got. Îca hewî çawa qayîl bû bi vê meselê? Bise tamam. Me tamam bise bise. Min mal spart biyê min zaroka ma tanîn min da tanîn balê ê çilînî li malê xwedî dikirin ez dihatim nîvo min da rê ez çola me dûre ber cilînê dihatim mal min têr şîr didan û dî çûn. Wexta ku tu nû dizewicî yan jî beriya ku tu bidinê de hewiyê mesela ne digot neyêne ez yê hewiyekê naxwazim çima tê. Na na digot bêne to kêfa wê dihat. Îca kalo piştî ku kalo çend sal e ku rehmet kiriye? Zû dêstan. Wexta ku rehmet kir tu pir ber ketî. Wuu heta niha jî min kilam hîn aniha jî dabêne kilama. Welleh. Ka yekê bavêje em jî bibihîzin. Digo berfê dayê ma berfê dayê erd spî kir Hecî Hesen mala min ê. Kar û berxa mexelê xwe lê çêkir Hecî Hesen. Te barê min giran kir kula min pir çêkir. Deyza hûn ji bitewrênin. Hay hay hay. Ê ne em nizanin bêjin wek te. Saeta te xweş pîrê. Tiştekî dî ku tu bixwazê bêjê heye? Xwedê îmanê bide, Xwedê îmanê bide. Mala te ava, bimêne di xweşiyê de, bi xatirê te. Her kes û her nefs Rebbî îman û Quran êvarî ta sibê mirin herin ceneta baqî firdewsî ya Rebbî.